Êvara bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê li kîja devera cîhanê hûn li me temaşe dikin silav û rêzê me ji bo we hene. Wek her car dibêjim her carê mêvanekî min ji bajarê Rojavayê Kurdistanê ne. Vê carê mêvanê min ji bajarê Efrînê ye. Hunermend Rêzan Bekir gelek hunermenda jî stranên wî gotine. Mêvanê me jî ji xwe li stûdyo bi me re amade ye. Hunermend Rêzan Bekir tu bi xêr hatî. Ê ser çavan tu sax be. Hûn çawa ne baş in? Walla ez gelekî baş im. Hûn bi xêr hatin. Ji ber ku ez îro li bajarê Qamişlo li li bernameya Avzem ez bûm mêvan. Ez gelekî kêfxweş im bi û em jî bi xêrhatina te jî û hemî muzîkvana dikin. Em jî gelek gelek kêfxweş in. Rêzan got bûyî mêvanê bernameya Avzem û tu li bajarê Cizîrê yî. Hûn li Şehba bûn? Erê. Şehba bûn em hatin Qamişlo. Piştî Şehba dagirker bû û nehat. Ne ku em bibên goçber, ne em em ne nîvan. Em em jî em jî xelkê vir in. Em jî. Sax be. Hûn ser sera û ser çava hatin. Wê sax be. Na wela welatê we yê û bajarê we ne. Hûn ne xerîb in ji vê dekê. Ekîd zêdetir jî inşallah. Rêzan tu li Heleb çêbûye? Ne? Erê. Bes tu ji Efrînê yî? Ez ji Efrînê me. Ez ji Helebê li Heleb ez ji dayik bûm 1985 û jiyana min gil Helebê bû. Zaten xwendinî û kar û me li Heleb derbas kir gelek sala heya ku destpêkê şoreşa Sûriyê ava bûye em li Helebê bûn. Yani em xwe Helebî ne. Dibê lê em Efrînî ne esas. Em çûn Efrînê. Zaten em ji Helebê goçber bûn Efrînê. Em çûn Efrîn û û li Efrîn me her wiha karê xwe berdewam kir. Piştî şoreşê hûn derbasî Efrînê bûn. Tu ji navçeya Racoyê? Erê. Ez bi xwe ji ji Efrînê min navçeyê Reco û gundê Reco esas yanî. Bi xwe navçe ye û gundê wê jî esas e. Ez nef nefsî Raco me. We tiştekî bêjim te ji bîra kir ehlê Cizîrê pir qehwê didin we tiştek. Zaten mişkileyê me û ehlê Cizîrê qehwe ye. Carek carek ez çûm Şehba belkî tê bîra we. Erê. Xelkê Efrînê pir ji qehwê hez dikin. Bi cizûka we çênedikir ya we bi İşte qehwe bûye yani em tişkî rastî bibên jî yani bûye navik jî bûye edetek jî yani. Yani demek ku yek yek tenê bi tena xwe yekê qehwekê vexê Rekwokî çêdike yanî ji xwe re. Û kî hat? Kî hat lê dibin. Kî hat vedixwe. Rastî jî hûn pir vedixwin. Îca înşallah em kîmaniyê nexinê de ehlê Cizîrê. İnşallah. Em qehwê bidin we. Xwedê ehlê Cizîrê yanî yanî Qamişlo jî û Hesekê jî û Amûdê jî û Dêrîkê jî yanî yanî em gelek spasiyê wan dikin. Yanî ji xwe spasî ne gerek e. Yanî em em gî Kurd in û wacibê xwe jî rabûn û her kesek jî tiştê ser xwe kir. Yanî em spasiyê wan dikin. Gelek spas. Carekî dem dibêjin em kêfxweş in tu bûyî mêvanê me. Ser çawa. Rêzan em ê stranekî ji te guhdar kin. Destpêkê em çi guhdar kin? Xwedê strana siba te bi xêr be. Em ê Strana te ye. Ev ê helbest helbest û awaz ya min e lê tomarê wê jî li cem mamosta Mihemed Bilko silavê me jê re hene wî ji min re tomar kir. Spas. Te li ba wî qeyd kiriye? Erê, min li ba wî qeyd kir. Te klîba wî çêkiriye? Klîp min çênekirina, derfet tune bûn. Me klîp çênekir. Lê te weşandiye stran? Erê, min weşandî, min belav kirî. Bes klîpê min me çênekir. Belê, ka em guhdar kin. Ya. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Rabe bikene, xatûna min be. Le tu rabe bikene, tu delala min be. Rabe sibeye. Dê min bêhna te ye, te tu rabe sibe ye. Dê min bêhna te ye, fîncana qehwê li ber serê te ye. Yar fîncana qehwê li ber serê te ye. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Rabe bikene, xatûna min be. Te tu rabe bikene, tu delala min be. Reşin ew çavên te, şîrîn e rûkê te. Reşin ew çavên te, şîrîn e rûkê te. Xerbê xwe berdaye ser dev û lêvên te. Xerbê xwe berdaye ser dev û lêvên te. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Siba te bi xêr be, hingiv û şekir be. Rabe bikene, xatûna min be. Te tu rabe bikene, tu delala min be. Tu xatûna min be. Wey her hebî, wey deng her li dinê be. Sax be. Gelek spas. Wey ser çava. Ez ê stranekî xweş e. Ev ev stran te dît stran çê dibin yanî tu tu lê dixebitê û tu tu hazirtiyê wê dikê û tu hana dikê û tu dibe ez kê hana bikim û hana bikim û hana bikim nana cihê. Ev strana jî ço çêbû qe em sibehekê ji xwe re rûniştibûn û û me qehwe vedixwar. Ev strana hat bîra min li te dît oda me yî komînê başqe bî yanî cuda bî. Ev strana hat bîra min û yanî şorê ve hatin bîra min siba te bi xêr be. Carê hatin got siba te bi xêr û wî hat got roj baş û wî got siba te bi xêr be û Fincanê qehwê jî li ber wan bû. Min se kir stranekê dixwaze yanî yanî min rabî min nivisand û zaten muzîkê wê jî min çêkir. Ê min ji mamoste û bana re daye min ji hevalê xwe re daye got got xweş e got gelekî xweş e. Ê rabî min mamoste re deng kir min got erdiyê wê çêke û me zaten me seciland û me tomar kir. Erê stranên wek dibêjin efawî xweş. Ê efawî çêbî û zaten belav bî. Erê wala. Serkeftin bi ji bo te û karê te. Sax be. Rîzan tu çend sal bû wextê te dest bi hunerê kir? Tam tu biçûk bû ne? Xwedê ne biçûk bûm yanê zaten ji biçûkiya xwe de em strana dibên. Te dî dibê şûrik heye dibê însanî ku mezinê êkê bi çi bê çûçki de bêli dikê yanê biçûkiyê wan bêli dikê. Me ji biçûk de me strayênê şeş heft salî bî min di strayênê. Lê ketina min î hunerê ez 16 17 salî bîm ez Yani bi resmî ez ketim hunerê. Ez ketimê neketimê zaten guhdarkirinê min jî yani folklorî bî. Yani te dît Cemîl Hûr û hunermendê me Nemir Eltico hebî û Omer Cemlo bî. Min pir guhdar dikir, min hez dikir yani. Û ji helbest Yani bi strana re min helbest dest pê kir. Yani te dît strana yekemîn min çêkir min nestra lê ema min helbest helbest nivisan evîna min were. Yani destpêkê te dest bi helbestê kir? Erê. Yan. Yani berî strana min helbest dinivsandin, min ji xwe re dinivsandin li malê di defterê de. Heya ku demekî pir derbas bû, yanî derketina min î ser dika û strana û klîpa dera piştî şoreşa Sûriyê bû. Yanî li Helebê te dest bi hunerê kir? Li Helebê min dest pê kir lê ez ne min min ez ne navdar bûm yanî min nav nedabû. Li aliyên Kurdan te li wir rûniştin? Na Helebê yalî te dît Şêx Mexsûd heye. Şêx Mexsûd heye, Eşrefiyê heye ew piraniyê wir Kurd in. Yanî te dît em jî li wir bîn, şahî hebîn, dawet hebîn, munesebe hebîn. Heya meselen em tiştinî netewî, qewmî me kê tiştin ew bikira bi dizibî. Yanî yanî te dît rejîm bî fersend nedido, tehm nedido yanî. Gî me heya em kê stranekî ser Kurdistan bistirên jî me li ser gulekê distira me ser tiştekî distira yanê me dikir evînî. Zaten hazirtî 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 lê demê ku ez ketime hunerê yanê wek hunermend ez bi bi hêz ketime yanê. Me hazirtî kirin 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 û ez bi hêz ketime yanê. Te dît min sê sala jî mehed musîqî jî xwendê Helebê ê ê dewletê yanê ê rejîmê. Û hana bî heya ku şoreşa Sûrê dest pê kirî. Piştre em çûn Efrîn. Piştre em çûn Helebê, Efrînê. Belê îca we li wir karê xwe dewam kir. Me li wir te dît saza ava bîn û. Em ê stranê guhdar kirin, em ê piştre qala Efrînê bikin. Ya. Em çi bêjin? Xwedê em. Em îro strana pir ji te bixwazin. Te jî bêjê ne? Ez jî bêjim. Em çi bêjin? Strana Mihemed Şêxo em strên nemir. Mihemed Şêxo. Rehma Xwedê lê bê. Were were lik min rûne Dilêm ku lew bikewîne Were were lik min rûne Dilêm ku lew bikewîne. Eger rojê stene bîne Hemî demal min girîne Hemî wextal min girîne Yar heger rojê stene bîne Hemî demal min girîne Hemî wextal min girîne Yar. Were were çavên belek Ev xilama pûrê xelek Were were çavên belek Ev xilama pûrê xelek. Xwedîkî ji min neçe Derdê dilê bûne gelek Derdê dilê bûne gelek Yar tu xwedîkî ji min neçe Derdê dilê bûne gelek Derdê dilê bûne gelek Yar. Were were renge esmerê Wek gulika li pencerê Were were renge esmerê Tu nesrîna li ber pencerê. Şev û rojê di xeyal de Dil û hênav hatin derê Dil û hênav hatin derê Yar şev û rojê di xeyal de Dil û hênav hatin derê Dil û hênav hatin derê Yar. Way min her hebin destê we sax be. Way gelek spas, gelek spas. Gelek spas bo te jî. Rastî jî dema te got Nisrîn em ê vê stranê bêjin ez ji vê stranê pir hez dikim. Xweş. Mamoste hunermend hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Rehma Xwedê lê be. Jî hunermendekî pir hêja bû. Car Hunermendê me yî ê ku çûne ser dilovaniya xwe yanî wek Mihemed Şêxo û heta yanî hunermendê me yî Efrîn û heta yê di Başûr û Bakur yanî tiştin şûn xwe hêştin bi rastî tiştinî ecayîb yanî şûn xwe hêştin dibê. Û ge em bi sedsala jî stranê di wan dibêjin têrê nake xelas nabin yanî. Jî ev nifşên nû pir stranê wan dibêjin. Carekî li ciyekî Min roportaj çêkirin got Nisrîn tu ji me qala stranên sibiha kirin min û çi tên guhdar kirin. Bi rastî jî ez ji stranê Mihemed Şêxo pir hez dikim. Bi taybet dema ez derekî dûr diçim sibihê taybet sibiha stranî pir xweş in tên guhdar kirin. Hezar rehme li giyanê wî be. İnşallah. Ji xwe rêzan tu ne tenê tu ne tenê hunermend min bihîst tu şanoger bû jî. Demekî ev pişt piştî hûn çûne Efrîne. Xwedê em meselê şano te dît ne ne resmî bî. Te dît ne resmî bî. Ji ber ku ne resmî bî zêde belav bîn. Dibe ê em te dît kar tune bî. Em demê em çûne Efrînê û der hevalekî me hebî yanê silavê me ji wî re jî hene mamoste Ehmed Reşîd. Ê ragihandinê bî, teswîrê bî, yanî îlam bî. Got rêzan em valan û valan e. Çima em yanî got tu jî komîdî ye yanî got tu çima çênakî? Ê me derfetê di herî herî hindik yanî herî kêm me tiştin çêkirin yanî wek 25 parçe 26 helqe ya di deqe sê deqe me çêkirin. Me daxistin ê We çaxê te dît YouTubeê me tune bî, tiştê me tune bî, ne tiştî resmî tune bî û ne mehfûz bî jî hiqûqê wê. Ê belav bîn, belav bîn û zêde belav bîn. Yanî jê ê yekê ê ku pir deng dayî û şeherî ye ê felefil felefil yanî. Yanî eva pir. Te civat civak rexne dikir çi çima te çê dikir? Xwedê hebîn tê de hebî. Me yanî textor me ser textora çê kir me rexne kirin. Me ji bo te dît em çûn me muwafeqa xwest ji ew ê ji wezaretê. Got tenê nêzîkî di di aliya me bin got got çi bikin bikin. Ê rabê me çê dikir me pir çê dikir yanî hem rexne bîn û hem hedef bîn yanî. Armancê we jî rexne. Erê armanc hebîn. Min hinekî min lêkolîn kir ez bo te. Erê. Min got ez hinekî mamoste nas bikim. Min dît filmê te li gel min derket. Ya min got ev şanoger bû jî demekî. Erê. Zaten ser YouTubeê yazı dike Rêzan Bekir Erebî Kurdî tên der di nav strana de tên der yanî ewna tên der. Erê. Erê. Ji xwe hûn tu çû Efrînê piştî şoreşê. Şoreşa li Rojava. Li wê dekê hûn derbasî komekî bûn ne? Erê. Koma çi dibêjin? Em çûn Efrîn li navçeyê her navçeyekê te dît sazîk avakirinê çand û huner yanê merkezek navendek. Navê navendê jî Çiyayê Mîra bî. Te dît Çiyayê Mîra cem Reco navdar e pir navdar. Yanê Reco Çiyayê Mîra û Kevrê Ker e yanê. Rabî me li derê komekî ava kir. Yanî em hey sal, heft sal em ew koma yanî gelekî navdar bû yanî te dît te bigota çiyayê mî ra bêli bû yanî. Te dît heval dê ji meselen em ji ewê hatin, hevalê me yê awazê çiya hatin. Got hatin Efrînê gotibîn em dixwazin çiyayê mî ra bibînin. Yanî koma çiyayê mî ra bibînin. Te dît hatin heval baran bû heval tekoşîna wan bîn. Hatin bûn mîvanê me û gelekî hez kirin yanî stranê komekî bi rastî jî yanî ez bi xwe rêvebirê wan bim û rêvebirê çand û huner bîm jî tev çand ê Reco û ez endamê ez endam bîm jî miwaran yanî min wan re stran jî digotin. Te perwerde dikir? Erê. Ê me perwerde dikirin ne perwerdê hunerî tenê. Perwerdê hineka dihat digot perwerdê eskerî bi wan dike yanî. Ê me digot ê silavê me ji wan re hene yanî hemû hevalên me heşt kes bin. Lê her yek jî bî mamostak. Yanî ji wan ji wê endamna her yek jî bî mamostak. Ez bon serbilind im. Bêtirê xwe we çi dikir di hundirê komê? Xwedê me stran çêdikirin. Me stran çêdikirin. Yanî bi min re dibîn alîkar yanî heta helbest û muzîk jî me çêdikir. Yanî te dît stranek me li wir çêkir Efrîniya me ye. Klîpa me yekê ê komê min û hevalek jin stira heval Fatme. Û kom jî bû wek koral yanî yanî bi navê komê me daxist. Efrîniya me ye. Zaten ew klîpa me li Efrînê çêkir tenê ew klîpa me çêkir. Û hevaltîkê xwe jî me bi hev re derbas kir. Zaten strana kanê demên derbas bûne ji bo wê hevalna bî. Ji xwe min gozî behs kim. Erê. Erê. Piştî hûn ji Efrînê derketin? Em piştî ji navçeya derketin em çûn Efrîn. Yanî em ji navçeya derketin em çûn Efrîn. Em li stûdyo bûn ez û mamoste Mihemed Bilk û Hikmet Mîlan. Silav û rêz. Ê rabê me hew elbesta nivisand kanî demên derbas bûne karûcên şîrîn. Çîrok e ha. Çîrok e. Pir xweş e. Ê min jî di zehmetîkê de min ew kir yanî di êşikê de min nivisand. Ê mamoste Mihemed Bilko guhdar kir got got tê vê stranê got ez zanim ber dilî te buha ye got ez ê bistirêm. Û mamoste jî yanî ez jî pir jê hez dikim yanî wek em wek biran in. Em eynî navçeyekê ne yanî. Ê min got tê bistirê lê tê ji heq derkefê. Got ez ji heq derkefim. Zaten em derketin ji Efrînê piştî 20 roja heyvekê ew stran daket Mihemed Bilko stro û deng da. Pir belav bû rast. Û pir belav bû bi seda gotin yanî hunermenda. Çîrokê wê stranê jî ev e. Te dît û Û pir ez jî bi wê stranê têm naskirin. Yanî yanî saha stran Mihemed Bilko stroyê ya wî ye lê em spasiyê wî jî dikin yanî her programekê her bernameyekê rûdinê dibêje yanî em silava ji min re diçîne dibê ev helbest ji ê mamoste Rêzan e. Erê. Ê wela mamoste Rêza Mihemed Bilko izin bid me em ê vî stranê bixwînin. Ê wela nizam. Ji ber te çîroka yê got. Mihemed Bilko. Em ê bistrin izinê didê. Ev stran ji xwe te li ser hevalê xwe çêkiribû. Hûn belav bûn koma we? Em belav bûn yanê hevaltîkî heft sala hevaltîkî xweş xweş yanê her roj her roj saet nehê dehê sibê heya bi saet sisê çar em her roj bi hev re bûn. Erê bawer her roj. Tiştên bi êş û bi hest çêdibin pir deng jî didin ha belav dibin. Zaten çar heval xort bûn û çar heval keçik bûn. Yanî belav bîn niha kesik tune ye zaten her yek li cihekî ye. Silavê me ji wan re hene yanî ekîd. Silavê me ji bo wan hene. Hin di hunerê de ne hin netê. Dîsa kom bibin. İnşallah. Hev bicivin. Tedî em dibên em dibên em bihêvîne li Efrînê em li hev kom civîne. Belê belê hev bicivin. Erê. İnşallah. Nêzîk ne dûr. Em guhdar kin. Em guhdar. Demê derbas. Tamam. Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Ev dîtina me hevalan stran û civîn Wek pelên darên payîzê ketin weşîn Çima îro ji min dûr in em ji hev du qetîn Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Ev dîtina me hevalan stran û civîn Wek pelên darê payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev du qetîn. Şeva min sal e. Her gavê ew tên bîra min bi min dijwar e. Ew hêviyên dilê min de bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e wallah ne hal e. Roja min tal û geriye şeva min sal e. Her carê ew tên bîra min bare giran e. Ew hêviyên dilê min de bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e wallah ne hal e. Kanîne ew li ku mane li ku janwarîne. Felekê ew ku da birin li ku danîne. Ev kezebe hêdî nabê tim bi hêvî me. Bi hêvî me rojek werê em li hev civînê. Kanîne ew li ku mane li ku janwarîne. Qederê ew ku va birin li ku danîne. Agirê dil hêdî nabê tim bi hêvî me. Bi hêvî me li Efrînê em li hev civînê. Oh oh oh. Gelek spas. Deng her li dinê be. Serçawa. Ev awazê wî ma yê mamoste Mihemed Bilkul. Ev awaz û awazê wî ye û wî gotî. Ha ew gotin yê te ne. Gotinê min. Ha awazê wî pir xweş danî ha. Erê. Awaz li gorî rekibî ye li. Erê erê rast e. Ew jî mel'ûn e. Erê têra xwe yî. Destê wî sax be silavê me ji bernameya Avzem. Li Helebê rûniştî mamoste? Erê Helebê rûniştî. Silavê me jêr hene. Em ê rojekî wî jî bikin mêvanê xwe. İnşallah. Were. Mamoste minekî behsa berhemê te bikin te pir berhem çêkirine. Na berhem te dît ji ji 2011 yani ev 14 sal in berhem pir in. Yani berhemê ku min çêkirine gelek in pir in. Ê ku min min Tê bîra te çiqar e? Tê bîra min ya nêzî bi tev ê heya roja îro min heta duhu yanî nêzî 270 280 berhem stran e. Helbest te çêkirine? Ê jê pir piraniyê wan yanî jê 200 û zêdetir min dan hunermendo. Yanî hunermendo pir gotin. Yanî wan xwestin min ji wan re çêkirin. Lê mekê pirtûk kira min bi ez bi wan re axifî min got ez kê pirtûk im got tiştek nabe. Jê Sê 35 stran min çêkirin. Yani min kirin klîp û Tu bi xwe dibêjin. Ez bi xwe dibêjim. Zaten stranek me hazir e. Me deng daxistî û cahêz e bi klîpê wê mayî Bejna Tejdara Gulê. Ew jî Mercem Mihemed Bilko tomar kir. Û stranekê din ez hazir dikim bi navê Bes tu bikene. Yani evîniyê ser keçika Rojavayê. Divê te dît. Navê stranê çi bes tu bikin? Bes navê stranê bes tu bikin. Divê. Çima ev nav? Stran dibê dibê li ber dila hemî gava tu xwînşêrî ne. Ji nav baxê kulîka tu gula nisrî ne. Divê. Ser keçika Rojavayê, keçika Qamişlo û Kobanê û gula Efrînê. Berhem pir in û nas nas kinê yanî em ê her tim çêkin yanî. Yanî berhemên te demê pêş de hene? Hene gelek in. Berhem nas kirin. Ez bi xwe çê dikim yanî. Bes lê te dît min gotibî ez ji helbestê xwe nema ez distirêm. Yanî helbestvan hene min re axivîn yanî gotin em ê helbesta ji te re çêkin ew bikin. Yanî ez hinekî ji wê rengî ino ez bi xwe muzîk û helbestê çêkim û strana bêdim. Tu awaza ji çê dikin? Awaza ji çê dikim. Ê em ê hin helbestê di hin mamoste din bistirin. Em ê hazir bikin. Ê xwe bide hunermenda û tê hunermend yanî hinkî dibî. Ê wana ew çê dibe. Te dît birayê me ereb dibên, helebî dibên, dibe ew dibe. Şixul çê dibe. Dibe tu bi wan de ew bi te bin hûn. Em ê em ê wisa bişalin. Ê te dît tê bîra te ti carekê hat Şehba. Û min strana got ji te re. Dibe. Ez wê stranê ez dixwazim meqteekî ez ez ji te re pê dimê. Ji bo te ha, ji bo te ne. Ez hatim navenda çand û hunerê. Erê. Erê tu jî li derve te strana Nesrînê got. Ê me yanê me xwest em te em pêşwaziyê te bi stranekê bikin. Te dî ez û Mihemed Bilko bîn wê wê saz kir û min jî stran. Ka em bistrên. Ev stran folklor e? Ev stran folklor e, folklorê me yê Efrîn e. Hunermendê Nemir Elti Cûdayî. Tu çima perçekî bêje em di perça bêje. Di perça. Di perça. Yalla. Dê. Xweşa. Mane tu tu nebê te hat bernameya min û te stranek ji bo Nisrînê ser Nisrînê nestra. Yalla. Stran ser Nisrînê pir in ha. Em em tavlê têkefin. Dê. Ez dimeşim birê da rastê hatim ji xafil da Min zanî xeber gotin ya dil bi min şewitî Silav da ey Nisrînê, Nisrînê Here here Nisrînê Şûr xweşê, şûr şêrînê Were were Nisrînê. Dişînê heya bînê silava dişînê dişînê Heya bînê mektûba dişînê. Ne xoce me ne xande me kî yê ji min re bixwînê. Ne xoce me ne xande me kî yê ji min re bixwînê. Ew şûrên te wek qurşînê va dilê min dişewitînê. Li Nisrînê, Nisrînê were were Nisrînê. Oy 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 wey te her hebe. Ev stran gelek hunermenda strayî. Lê destpêkê Mihemed Elî Tucu strayî, hunermendê me yê nemir ê Efrînê. Ê gelek xweş strayî. Te dît muzîkê wê en milî Bakur jî ser vê muzîkê gotine. Lê ema ez bawer im destpêkê wî strayî. Yanî ya resen ya? Resen ê Efrînê. Erê. Mihemed Elî Tucu. Mihemed Elî Tucu. Erê. Strana wî ye. Ew ye. Pir stran yanê te dît te bi xwe got te got gelek ciwanê di me hunermendê di me yî nu stranê di Mihemed Şêxo û hunermendê di me yî nemir distrên strana dibêjin û pir hunermendê di me yî Efrînê jî yê ciwan vê strana nû dikin. Nû dikin û muzîkê wê çêdikin û yanê gelek xweş dibe gelek xweş strên yanê. Destê te wan sax be. Tu jî sax be. Gelek spas. Ji bo te jî gelek spas. Em hêdî hêdî digihêjin dawiya programê xwe em pirs bikin. Deh deqe deh deqê me maye. Herê mamoste Nisrîn a ez tişkê bibêm te te pirsa pir. Yanê tu pir pirs dike yanê. Ê çi bikin em Ê strana ka em bêjin. strana bêjin strana bêjin. Ê ka tu çi bêjin? Xwedê te dît stranek. Em ê van pirsa dikin. Stranek min gelek jê hez kir te dît ez ê strana du strana bibêjim. Stranekî dîne dîne ya min e helbest û awaza min e. Û stranek jî min gelek min guhdar kiriye, bi dengê hunermendina guhdar kiriye lê min lo biborînin ez nizanim min pirs nekir. Min ez nepirsîm strana kê ye. Ez ê bipirsim. Em spasiyê ê ku we helbesta nivisandî û muzîk çêkirî û ê ku gotî jî em spasiyê wan dikin. Strana Tuxtur. Desta bikişîn Tuxtur ji va birînî. Min gelek ji wê stranê hez kirî. Ez ê vê stranê bibêjim û pişt re jî li dawiyê heleqê ez ê dîne dîne bistirêm. Tê strankê dibêjî? Erê. Belê. Tamam. Yalla. Em guhdar. Desta bikişîn doktor ji va berînê Desta bikişîn doktor ji va berînê Çiqas derman lêkî tu çarê nabînê Tu çarê nabînê Ger tu biqelşîne doktor ji nava pevxînê Dil kezebêm bûye lê mişta xwînê. Va birînam doktor serdeşmax girtî Birîna min doktor serdeşmax girtî Pêra xwîn û lêmê hicra dil girtî Hicra dil girtî Tirsa min ez bimrim doktor herim bi va derdî Ez nebînim doktor delala gundî. Nikam rabim serxa kabim nagire Nikam rabim serxa kabim nagire Ser halê xwe da digirim defkirim Digirim û defkirim Desta ji min berde doktor dila ez bimirim Belkî me xasar da herim bisitirim Desta ji min berde doktor bila ez bimirim Belkî da xasar da herim bisitirim. Oy oy oy. Wek Efrînî dibêjin. Erê wela oy. Erê wela dest sax be. Stranê me tu zanê çû bînin. Te dît hin pirsa pir pirs dikin dibê stranê di ba Efrînî û der. Ez dibêjim 90% yanî stranê di me Efrînî di vê 15 salina de çêbîne gib êşin e. Yanî 90% bi êş in yanî em mucber in wisa çêkin yanî em nikarin ev cara sisiyê ana dibe. Cara sisiyê meselen ev goçberî çêdibe û em ji Helebê goçber bîn Efrînê, ji Efrînê hatin Şehbayê, ji Şehbayê em ê dîsa tiştek nabe, moral bilind in. Na na moral bilind in tiştek nabe. Hetanî hûn hebin û moral bilind bin. İnşallah. Gelek spas carekî din. Ji xwe hêdî hêdî em digihîjin dawiya programê xwe û em ji sihbeta te jî têr nebûn bi rastî Rêzan. Walla ez jî têr nebûm. Erê walla. Em çi bikin em bername hinekî dirêj bikin? Ne yanî ez têr nebûm ji vê hevalê me û vê ciwanê vanê teswîr dikin. Evna çiqas şîrîn te ez ku veqetandine te evna hilbijartine çû kirine. Erê walla min kom kirin ji xwe re. Gul çiqas xweşik dikenin dikin. Rastî jî kedekî ked dikin. Bi Xwedê ez jî gelek kêfxweş bûm ev bernameya te dît bername de dîtir çêdibin hinekî yanî belkî henek û dertê tune bin yanî hinekî xemgînî derbas dibe. Lê ev helqa yanî ev xeleka hinekî şahî û henek û mesqerî. Hêvîn bi dilê te bû ji xwe programê me. Ekîd ekîd bi dilê min bû. Em te gelek gelek spas dikin ji bo hatina te, te wextê xwe veqetan ji bo me. Sax be em jî. Gotina te dawî silavekî ji bo kesekî tu rê ki. Xwedê gotina dawî yanî em silavê me yanî ekîd helbet yanî çiqas hevalê me yî hunermend û çiqas hevalê me yî çand û huner ê ku bi min re kar kirine û di hunerê de di xetê hunerê de silavê me ji hemî ya re hene tek bi tek û pişt re jî bi taybet ji bo te heval Nesrîn mamoste û ji bo hevalê me ê muzîkvan û kamîrevan û ê ku alîkar ne di vê stûdyoyê de silavê me ji giya re hene û ez gelekî kêfxweş bûm. Helbet em jî kêfxweş bûn. Sax be. Gelek spas. Ji xwe ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîner û şopînera bixwazim. Em ê strana dawî ji te guhdar bikin. Strana dawî ew stranekî ew jî helbesta awazê min e dîne dîne te dît ew jî çîrokê wê hebî yanî ew çîrokê wê hebî her stranek te dît çîrokê xwe heye yanî sebebek xwe heye çêdibe em vê stranê dîne dîne Diyarî şopînera dikin. Bi xwedê diyarî ewa dikim. Diyarî vê stûdyoyê dikim. Ha, stûdyo. Erê. Û bîner jî li me guhdar dikin. Tamam serçava. Bînerê jî. Diyarî ji bo wan jî ji xwe em ê xatirê xwe bixwazin, em ê pişt re bêjin. Bîner û şopînerên hêja û delal, em îro jî bi hunermendê delal Rêzan Bekir em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Belê. Gula berbanga sibê eşqa dilê min tenê Yarê stêrka ber şevê finda mala min tenê Gula berbanga sibê eşqa dilê min tenê Yarê stêrka ber şevê finda mala min tenê Carna ji min dixeyde dil melûle rebenê Meyze dikim wan çava dimirim gava dikenê Carna ji min dixeyde dil melûle rebenê Meyze dikim wan çava dimirim gava dikenê Dîne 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 wallah dilê min dîne Bo te xerîbiya dikê kurê te dil birîne Dîne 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 wallah dilê min dîne Bo te xerîbiya dikim kurê te dil birîne. Nava gul dibare ji wan rêşiyên porê te Dilê min ji der nîşane tîrkevane çavê te Xwe nava gul dibare ji wan rêşiyên porê te Dilê min ji der nîşane tîrkevane çavê te Awaza bilbil çi ye li ber xweşiya dengê te. Can ji boy te helalem Dil mizgeft û dêrê te. Awaza bilbil çi ye Xweş û zîz e dengê te. Can ji boy te helalem Dil mizgeft û dêrê te. Dîne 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 Wallah dilê min dîne. Ku te xerîb ya dikê Kurê te dil birîne. Dîne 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 Wallah dilê min dîne. Ku te xerîb ya dikim Kurê te dil birîne. Heyva jorê li ezmana Stêrka dora te me Nav pirtûka evînê Helbesta eşqa te me Heyva geşê li ezmana Stêrka dora te me Nav pirtûka evînê Ez helbesta eşqa te me Kulîlka li ber pencera Ez ava dorê te me Boka dest bi hene Spext û nasîbê te me Rihana li ber pencera Ez ava dorê te me Boka dest bi hene Ez wallah nasîbê te me Dîne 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 Wallah dilê min dîne Ku te xerîb ya dikim Durê te dil birîne Dîne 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 Wallah dilê min dîne Ku te xerîb ya dikim Durê te.